Guhdar û bîner û şopîner Nadiya Rêbaz li her cihekî bin şeva we xweş be xelekek nû ji programê we Dengê Hunerê dest pê dike. Me îro mêvandariya hunermendeka jin, hunermendeka keç, hunermendeka genc, hunermenda Rojavayê Kurdistanê Hindirîn Roj tu bi xêr hatî stûdya Rêbaz FM. Em xêr hatina te dikin ku tu îro mêvanê stûdya me yî. Her wiha muzîkjen Safwan Esman jî em xêr hatina te jî dikin. Hindirîn ez werim cem te em Em ê ji stranekî dest pê bikin û em ê nîkanê behsa xwe. Yani ew jî stranê paşî. Belê paşî. Bila ewil stran hazir kiriye esmerê heta kengî. Belê. Diyarê bo çavê hemî hevala û hemî hazira hemî bêne. Gelek spas kerem ke. Esmerî heta kengî min û te bî direngî Esmerî heta kengî min û te bî direngî Dil nadim te bihêlim tu li ber dilê min şengî Bimrim bijîm zeniya me bimrim bijîm gula me Tu wî cana min. Dil nadim te bihêlim Tu li ber dilê min şengî Bimrim bijîm zeriya me Bimrim bijîm gula me Tu wî cana me. Gelek spas, gelek spas guhdar û bîner û şopînerên Radyo Rêbaz em bi re berdewam in bi awayekî zindî li ser rûpela me ya Facebookê Rêbaz News hûn dikarin komêntên xwe, pirsyarên xwe bişînin, hûn binivîsin, hûn arastî hunermend Hindirîn Roj bikin. Her wiha li ser li ser pêla 102.3 hûn li Rojava û Başûrê Kurdistanê hûn Radyoya Rêbaz bişopînin û bi riya peywendiyan jî hûn dikarin telîfona bikin, hûn pirsên xwe Arastî hunermenda me bikin, ew jî nikarin ser jimara 0750 774 76 73 hûn peywendiya bikin, WhatsApp Viber li ser heman jimareyê heye. Ez ê vegerim cem hunermend Hindirîn Roj. Hindirîn hunermend Hindirîn kî ye û sedem û sebeba ku hêlayî bibê hunermend tê ji me re û ji guhdar û bîner û şopîneran re behsê bikî. Belê ez Hindirîn Roj im ji Rojavayê Kurdistanê. Ji bajarê Dirbêsiyê me. Belê. Ez jî wek her her kesekî, weke her însan, weke her kurdek yan pêşmergekî li her çar parçeyê Kurdistanê him li dewletê ji derve jî min xwe derxist. Min jî xwest ez şer bikim bi dengê xwe. Belê. Belê ew yani em dibêjin sedem sebeba ew dafiê cem te çî bû ku te huner hilbijart? Çunke şer min ew şer be bi dengê xwe ez şer bikim bo welatê xwe, bo xaka xwe û miletê xwe. Belê ev çend sal e te dest bi karê hunerê kirî? Temenê te çend bû, emrê te çend bû wexta te dest pê kir? Min du sala bi dizî kir. Belê. Çima bi dizî behsa diziyê jî bike te çima dizî kir? Min du sala dizî kir. Min rojekê nizanîbû Ez çûme ahengekê û min gote hemiya min gote bila kes neyê, malbata me nebînin. Bavê min digote çênabe eşîra me mezin e û çênabe qet. Min jî got çawa çênabe, çima alem çêdibe, çima ez çênabim. Belê. He. Min got jî got hema tu bêjî çênabe êm cem min çêdibê. Belê. Her mir şer dikir ema min wî hêla min bi dizî kir. Di vir re min digot ez yarim mala meta xwe, di vir de min digot ez yarim mala cîrana. Hêdî hêdî yanî. Du sala te dizî Du sala bi dawî. Berî xilas bê du salê min li ahengekê bavê min li pêşiya min derket. Bavê min nizanîbû hevala min bang kir gote Hindirîn roj bila derkevî ser stêcê. Wextê ez derketim min stran got ez wisa sekinîm hişk wisa li bavê xwe nerî bavê min çepik da. Çepik da êdî. Hestê te çi bû? Hestê min wî çaxî Hema nizanim çawa bû. Bavê min derkete govendê reqisî jî. Min got elhemdulillah wa razî bûn. Tu keyfxweş bûyî wexta te dît bavê te ji te re çapik dida? Yanî gote keçik tiştek were yanî jê bê ku ne ya û pêşiya xelkê ye. Êdî paşî min berdewam kir û. Belê ew çi stran bû wexta ku te digot û bavê te ji te re çapik dat? Ez Kurdistan im. Belê tu dikarî eger tu amade bî tu parçekî jê bêjî. Ez Kurdistan im. Ez Kurdistan im, bûka cîhan im, cihê mêranî, şêrê giran im. Ez Kurdistan im, bûka cîhan im, cihê mêranî, şêrê giran im. Kaniya jînê, warê hevonê, lê hêviya we me. Rojê derdê kaniya jînê warê hevonê lê hêviya we me rojê derdînê. Dayika şehîdê Kurdistanê me Leşkerê rojê berxwedana me Dayika şehîdê Kurdistanê me Leşkerê rojê berxwedana me. Gelek spas dengê xwe şer hebê. Hindirîn me behsa beşê diziyê kir. Me behsa du salan diziyê kir. Em ê vegerin wan salê ku te dizî nekirî ku te eşkere stran digotin tu stra. Tu wekî em dibêjin tu derketî holê tu derketî nav saha û tu bûyî stêrkek ji stêrên hunerê. Behsa wê ji me re bike. Behsa piştî ku tu ji we tu ji qonaxa diziyê xilas bûyî. Êdî paşî navê min nebe dizî babo. Ji bo kar e, ji bo hunerê ye da tu xwe bikînî tiştekî em bijin asan e heger bi navê diziyê jî bê. Ew ew diziya ku min dizî yanî weke bêje min huner kir ew min ne ji weke bêje xirabiyek min kir. Min xwest dengê xwe paqijî derkeve. Her kes dibêje huner tiştekî nizanim çawa ye ema huner paqij e heger tu dil û canê xwe Ji dilê te kir, karek te kir paqij bike. Belê piştî te. Ez berdewam bûm televîzyonekê hat me xwest weke grûpekî koral tiştekî filklor em teqdîm dikin. Silav û rêz bona mamosteyê min Arî û Şînwar. Ewan gelekî me pêş xist weke deng, weke tûn, weke hemî rengê mûsîkê me pêş xistin him bi stranê me. Min stranê filklor zêde nizanîbû ema bi wan Soranî, Badînî hemî reng filklor min zanî. Yanî bi wan paşî pitir ez ser ketim. Belê niha niha nerîna ehlê te em bijin reya wa li ser hunera te çi ye? Keyfxweş in? Teb'an kêfxweş in û min serbilind in. Paşî ez neh dibim serbilind. Mesela mesela ew bawerî serbilindbûn dihêle tu ser kevê. Belê. Belê guhdar û bîner û şopînerên Radyoya Rêbasan bare berdewam in. Ez ên komên jî bixwînim bizanim kî me re ye. Edlîn Qasim, Îsmaîl Qasim, Rojava baş be, Êvar baş, Azad Bozan, Hejar Têlo, Ronaz Eshed hemî jî silava ji te re dişînin. Mihemed Ebdî Derwîş dibêje silav ji bo xarzîka min Hindirîn. Gelek spas ji bo te. Newroz Murad behsa strana Esmerê dike, dibêje ji bo hemû esmeran e, ji ber ew jî esmer e. Ew jî dibêje şev baş. Gelek spas Bilind Ebdurehman. Gelek spas ji bo te. Mihemed Ebdî Derwêş, Hejar Têlo. Heyat spasiya we hemiyat dikin ku hûn me re berdewam in. Hejar Têlo silavê xwe jî ji te re dişînê. Behsa dengê te jî dike. Gelek spas ji bo we Hindirîn ez vegerim carek din cem te. Di civaka kurdî de berdewam astengî têne pêşiya jinê em dibêjin yanî nexweşî têne pêşiya we. Dema ku em bêjin bûye hunermend û strana dibêje çi astengî hatin pêşiya te dema ku te dest bi karê hunerê kir? Em bêjin nexweşiyê tên pêşiya wekû jin. Wekû jin yan nexweşî? E, wekû astengî tiştên têne pêşiya te. Tiştê têne pêşiya me tiştê xelat însan jî aciz bê daîmen zû bi zû. Belê. E, hema tiştê rast mirov mirteh e. Lê weke em dibînin Kurdistan çawa ye, Rojava birîndar e, mesele her çar parç ti tiştek yanî dilê wan mirteh nîne. Ema hêdî hêdî em dibêjin em ê ji xwe re xweş kin her wê çêbibê. Em bawer in wê çêbibê îşallah. Lê her mirov birîndar e. Mesela em dûrî welatê xwe ne. Rast e em li vir in ev jî welatê me ye lê piçekî însan daymen dilteng e. Belê te behsa xerîbiyê kir tê çi ji me re ser xerîbiyê bêjî? Xerîbiyê. Belê. Kerem ke. Stran bigirim. Ji te dûr im. Rê. Heyso em dûr in. Ji te dûr e li wan çala Dinya li min bûye zindan. Ji te dûr e li wan çala Dinya li min Bûye zindan. Xerîbim ez xerîbim, xerîbim ez xerîbim, bimrim ez te nebînim yar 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 yar. Xerîbim ez bêhalim, xerîbim ez ebtalim, ji kezebê stinalim yar. Dayê bê te sêwî me wek teyrê bask şikestî me. Dayê bê te sêwî me wek teyrê bask şikestî me. Xerîbim ez xerîbim, xerîbim ez xerîbim, bimrim ez te nebînim yar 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 yar. Xerîbim ez bêhalim, xerîbim ez ebdalim, ji keze bez dinalim yar. Xerîbim ez xerîbim, xerîbim ez xerîbim, bimrim ez te nebînim yar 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 yar. Xerîbim ez bêhalim, xerîbim ez ebdalim, ji keze bêdinalim yar. Dest xweş bê em spasiya mamosta Sefwan jî dikin ku bi me re destê wî sax bê. Hindirîn. Me behsa astengiya nexweşiyê ku pêşiya jinê tên û taybet jina hunermend, jina kurd. Te çawa karîbû tu van tişta derbas bikî, van astengiya tu niha em bijin tu jiyana xwe berdewam dikî û bi rengekî xweş te çawa te ev tiştên nexweşî hatî pêşiya te te hêla û te rêyek xweş hilbijart û te ev astengiyê te xilas kirin te derbas kirin? Çunke me dît jiyanek azad e. Jiyan ez dibînim azad e. Çunke jiyan bes destê însan de ye, ne destê kesî de ye. Min dît jiyanek azad e, miletekî min dît hêdî hêdî çav fire dibe, yanî çav dibîne. Yanî em dibêjin teqebula karê te ji berê bêhtir dikirin niha bûye adî, bûye asan. Bûye adî. Weke nihaka nema wek berê ye, nihaka hunermend du sal sê sal êkser mesela şehirê Belê. weke dibêjin ema berê çendî hunermendê me digotin hene weke filiklor Mihemed Şêxo, Tehsîn Taha evana gelek kevin evana kevin bûn rehma Xwedê li wan bê ew bi zehmetiyekê hetan gehiştin vî Belê. Di serdemê we de serdemê niha de em dibêjin Bes ev e serdemê me de asantir e, sehiltir e. Sehiltir e. Lê jiyan piçekî azad bûye em mirteh in û stranê xwe dibêjin. Belê niha kîf te re kîf te re alîkar e? Ji malê, ji hevalayê nîzikî te, malbata te? Malbata min hemî alîkar in weke bêjin. Hevalê min saetan xweş rêz silav bo wan û yekemîn kes ew jî her li Kurdistanê min nas kir. Silavê min bo wî heye ew gelekî pişta min digire. Weke hunerê pişta min digire ya. Alîkar yanî dibêje ser vî riya xwe be. Belê ew jî hunermend e ew kesê tu behs. Na ne hunermend e rastî. Belê. Ne hunermend e ama wek yekî ji malê ye. Belê. Belê Hindirîn stranek dî ji me re nabêjî? Bila. Sebra min bê te nayê. Diyarî bo Sebra te bê kî nayê? Bo çavê her kesekî diyarî dikim taybet bo Radyo Rêbaz çavê we hemiya. Gelek spas. Çavê hevalê me ezîz. Şivan, Şivan ev jî diyarî ji bo te ye. Sebra min bê tenayê şêrînê nû gihayê Sebra min bê tenayê şêrînê nû gihayê Tez kuştim tez helandim Tez berdame dünyayê Tez berdame dünyayê Ax û eman şikirayê Rê dûre xeber nayê Çavê min bi rêva mayê Ax û eman şikirayê Ax û eman şikirayê Rê dûre xeber nayê Çavê min bi rêva mayê Ax û eman şikirayê. Nazik û navgiranî tu bi derdî dil nazanî Nazik û navgiranî tu bi derdî dil nazanî Agir berda wê canî Hên jî tu nayê rayê Hên jî tu nayê rayê Ax û eman şikinaye Rê dûre xeber nayê Çavê min bi rêva maye Ax û eman şikinaye Bimrim nemînim ji bê axî. Ji vî axî. Dest xweş. Gelek spas. Destê we xweş bê. Ez ê hin komê jî bixwînim. Slavim kî me re ye Gulyar Hesam roja te baş be. Eymen Mihemed Viyan Viyan Rodan Mesûd Mihemed Elî slavê xwe ji mamosta Sefan re jî dişînê. Gelek spas ji bo te. Gelek komênt hatine daxwaza strana Hunermendê Nemir Mihemed Şêxo jî hatiye kirin. Hekar Faris, Xalid Elî, Ebdulmelik Hisên hemû komênta ji te re dişînin û silava ji we re dişînin. Mehmûd Turkî gelek spas ji bo te. Heymen Ehmed gelek spas ji bo te. Mehmûd Zekî, Mehmûd Ebdî Derwîş jî silava carek dî ji te re dişîne. Gelek komênt hatine. Ez ê dîsa carek dî vegerim. Cem Hindirîn, Hindirîn tu xwe çi re corên stranê de, newên stranê de tu dibînî? Tu bêhtir stranên folklorî yan cem bijin yên nû yên Yanî rengê min? Belê rengê xwe tu çi rengê hunerê de xwe dibînî? Folklor? Folklor. Belê û folklor jî stranên neteweyî yan evînî tu bêhtir xwe tê de dibînî? Pêk ve. Her du. Tu çima te hiş folklor kî tu te folklor hilbijartiye? Dengê min kurdî ye. Kurdî ye. Û heger tu stranê nuh bêjî em bêjin ew denge her ne kurdî ye yan jî bêhtir tu dibêjî. Çawa weke çi stranê? Yanî em bêjin tu ev stranên yên nifşên nû yên hunermenda. Aha weke nû yê hunermenda dîsa dengê min tên. Her. Ama rengê dengê min weke hemîn canan nav li min dikin dibêjin Fata Biçûk. Fata Biçûk. Min yanî min nizanîbû Lê dibêjin dengê te rengê kurdî de ema ez hizim dengê min rengê kurdî ye. Stranê nû jî wextê ez dibêjim jî her êk e yanî mesela her tiştekî nû paqijtir e ew ser deng tê. Yanî ew jî ser dengê min tê weke. Belê strana Mihemed Şêxo Nemir hatiye daxwazkirin. Ez nizanim te hin stranê wîn amade kirine tu ji guhdar û bînerên me re bêjî. Bila. Okey çi stran? Bi dilê xwe. Tu azadî tu çi strana wî hilbijêrî? Hafizê wî gelekî xweş gotî. Gelek taban min ew dîtî. Hemiyan xweş bêjî bes min dî min ew Xuda Hafiz. He Xuda Hafiz. Xuda Hafiz. Tu kêfa tê taban. Em min dixwest Azade Şêrîn bêjim. Belê tu azadî her doser hevbije parçe parçe bêje çi ji ber hatiye daxwazkirin her stranên wî tu azadî du parçe. Azade Şêrîn kêfa min gelekî jêr tê. Înşallah Kurdê me û hemî kes her çarparçe azad wê çê bibê rojek ji roja her çêkiriye. İnşallah em jî bîbîne. Amîn. Azad şerî her kes dinarî Azad şerî her kes dinarî Dê were bende azad şerî Çavestiyan hînî gel te dinerîn Dê were bende azad şerî Çavestiyan hînî gel te dinerîn. Nazik delalî, nûra şimalî, Nazik delalî, nûra şimalî, Rûnî li malî, zarî di malî. dişêrî çav westiya hingî li te dinerî. Gelek spas. Dengê te her hevê. Belê guhdar û bîner û şopînerên Radyoya Rêbaz em bi we re berdewam in. Hûn dikarin peywendiya bi me re bikin li ser jimara 0750 774 76 73. Hûn dikarin bi awayekî zindî hûn pirsê xwe arastî hunermenda hêja Hindirîn Roj bikin. Em ê navberekî biçûk û em ê li we vegerin. Guhdar û bîner û şopînerên Radyo Rêbaz em bi we re berdewam in li gel mêvanên xeleka me ya îro hunermend Hindirîn Roj her wiha mamosta Safwan Esman ew jî muzîkjen e. Carek dî bi xêr hatina we dikim ez ên komênt bixwînim û ez ê Hindirîn stranekî xweş me re amade ke ta min komênt xwendîn. Edlîn Qasim gelek spas ji bo komênta te silava ji we re dişînê gelek spas ji bo te. Tîna Tîna Silo Silo gelek spas ji bo komêntê we. Hesan Mensûr gelek spas ji bo te. Mesûd Mihemed Elî rêz û silav ji bo we jî. Nalîn Hesen dibêje êvar baş belê ew jî gelek spas ji bo te jî Nalîn dibêje ez daxwaza straneka folklorî ji ji Hindirîn Roj dikim gelek spas ji bo komênta te. Me komênta ser strana Mihemed Şêxo niha ji we re hate pêşkêşkirin bi dengê hunermend Hindirîn Roj. Mihemed Ebdî Derwîş dibêje ez strana Wanisrînê Wanisrînê Sorgul vebûn ez nizanim stranek kulu te daxwaz kiriye tu xarzîka xwe ji hev fêm dikin ew jî hatiye daxwazkirin. Silo silo gelek spas ji bo te û komêda te ye Hindirîn em ê vegerin cem te. Belê te stranek ji me re amade kir ya na stranek xweş. Her bêguman dengê te û stranê tu dibêjî hemî jî xweş in. Ey mutribî herîfan stranek filklorî soranî. Belê filklorî hatiye daxwazkirin. Tu azad î tu çi stranê hilbijêrî kerem kin. Ey mutribî herîfan dest keve nexme xwe. Ey mutrîbî herîfe destkeve nexme xwanê Awazî to ye bû wa def'ake xemanê Awazî to ye bû wa def'ake xemanê. Bez bi çîvaya serdey bom lê de ber bo toneyê Bez bi çîvaya serdey bom lê de ber bo toneyê Ew derdê dil hetekey çîme we emrê fenê Ew derdê dil hetekey çîme we emrê fenê Ey mutrîbî herîfe dest keve nexme xwanê Ey mutrîbî herîfe dest keve nexme xwanê Awazî to ye bo dil wa def'ake xemanê Awazî to ye bo dil wa def'ake xemanê. Gelek spas, gelek spas. Spas. Hindrî, tu bi strana tenê bi zimanê kurdî dibêjî yan jî tu hin zimanên din jî stranan dibêjî? Dibêjin erebî, tirkî. Wele hema hemî reng. Şivan dibêje min dengê wî kiriye gelek stran. Yani ji Erebî, gelek e, zimanan tirkî, dibêje. e, îranî, farisî. E. Te bi hemî zimanan gotiye? E, bi hemî ziman. E, tu dikarî parçekî ji me re zimanekî dî ji bilî kurdî bêjî? Ji bilî kurdî yanî çi bêjim? Te te behsa tirkî û erebî û farisî kir. Tê E. kîjan ji wan hilbijêrî tu ji me re bêjî? Hema bi raya we çi bêjim? Yek ji folklorê Iraqî dibêje heyek. Meyhana. Meyhana. Bes ez. Ev e mamosta Sefan jî dibêje dengê wê bi stranê erebî dibêje min dîtiye stranek erebî jî gotî dengê Ez stranek erebî bêjim bes xêrî we ye. Çika me ya gotiye. Dilê xwe yî. E. Stranek diyarî dikim bo xudanê wî însanê ku me nişt ez bihelim erebî. Çika erê ez Sûriyê rabûm, li Rojava rabûm, em li Şamê bûn. Min fêm dikir erebî lê ema ez nizanim zêde biştexelim. Ez fêm dikim. Zanim yek binivîsîne ez fêm dikim ema ez biştexelim zêde na. Ez ez fêm dikim bes gotinê erebî baxivim na. Ema erebî çawa ez elimîm min guhê xwe da heta min lefz kir. Çunke giran e piçekî erebî ji min re. Ez bes kurdî dibêjim. Belê. Tê vê carê niha ji me re yek e. Vê carê ez ji we re erebî bêjim. Belê kerem ke. Ya heyat ruh. E. Ya heyat الروح قلبي متى النوم ولا يوم ولا حرتاح راح تنسى وتهواني أو تلقاني كل جراح يا مسهرني الليالي وانت على بالي يا حياة الروح قلبي متى النوم ولا يوم ولا حرتاح راح تنسى وتهواني أو تلقاني كل جراح يا مسهرني الليالي وانت على بالي. Ev e kuplek min got. Gelek spas. Te parçekî ji Tirkî jî bi dengê xwe ji me re bêjî? Tirkî? Bila. Nizanim tu heger xwe bibînî tê de ku tu mirtahî tu hest dikî tu mirtahî kerem ke. Yallah şofêr yallah. Yallah şofêr yallah ne beglîse Yallah şofêr yallah ne beglîse Yüreğimden gabeglîse Yüreğimden gabeglîse Hiç Allah da kormisa beni yolda perakis Hiç Allah da kormis beni yolda perakis Yallah şoför yallah ne beglisen Yallah şoför yallah öper beni. Yallah şoför yallah öper ben Yallah şoför yallah öper ben Kerkuce'de götürden Kerkuce'de götür ben Yarımı guslu yolda Trabine recal Yarımı guslu yolda Trabine recal Yallah şoför yallah öper ben Yallah şoför yallah öper beni. Gelek spas ji bo te, gelek spas ji bo te ji mamosta. Belê hûn jî dikarin nerînê xwe li ser dengê hunermend Hindirîn Roj bidin, bizanibin bê wan zimanên ku strayên xweş û de em bijin bi erebî bi tirkî. Hindirîn ziman gelekî ji nerîna te de ku giring e ji bo hunermend heger bizanibê bi gelek zimana bistrê. Pir baş e heger gelek zimana bistrê. Ema giran e, biçekî giran e. Weke tirkî giran e. Farsî biçekî giran ew jî. Tu dem gelekî dibê wextê dema tu hewl didî ku stranekî bi erebî yan bi tirkî yan bi farsî tu ji ber bikî û tu bêjî. Dem gelek ji te re divê em dibêjin wextê çiqasî te re dirêj dike heta tu ji ber dikî. Heger tirkî be mesela stranek rojek e. Belê. Farsî be her ew jî rojek e. Erebî roj nîv roj e. Çunke erebî biçekî ez fêm dikim. Belê. Ji ber wisa biçekî sehel e ema tirkî û farsî biçekî zehmet Belê ew ew zimanên ku tu bi strana dibêjî em bêjin farsî tirkî erebî tu fêm dikî. Ew zimanê dî jî tenê tu distrî yan tu ji fêm jî dikî wexta tu stranê dibêjî? Ez fêm nakim bes ema ez berî ku bêjim ez Ez dibêjim e, ez dibêjim wan kanî bêjin min ji bo ew hesasê dilê xwe bêjim vê stranê. Belê. E, heger ez fêm nekim ez nikarim. Belê te dema te stran digotin gelek a gote te dengê te va zimana xweş e. Bi Em dibêjin iqbal yên kesên dora te yên ku hiş dengê te dikin. Weke dibêjê rengê kurdî deng lê bakurî. Bakurî e, staylekî bakurî kurdî. Bi tirkî gotin yanî dengê te baş lê tê ema kurdî pitir e. Belê kurdî bêtir. Gote kurdî yanî pitir e. Şerê nizanim ez tê de mirtehim gelekî. Belê gelek carna rexne li hunermenda digirin dibêjin diçin bi zimanên dî strana dibêjin xwe stran yanî zimanê kurdî jî heye. Dibêjin çima bi zimanên dî strana dibêjin tu vê tiştê re yî ku hunermendên me yên kurd bi zimanên dî strana bêjin yan tu ne pê re yî? Tenê bi kurdî bêjin? Na, adî yanî her çi zimanî be adî ye. Çunke xelkê me derketine ji dervî welat jî xêrî ziman dibêjin. Û li vê derê jî her wisa. Mesela li vê derê em kurdî erebî tirkî dibêjin gelek. Belê. E. Erebî û tirkî gelektir e. Tê xwestin ji te ku dibêjî. E. Bes weke farisî nizanim ez dihesim kêm e. Kêm tê xwestin. Belê hevkarê min Şivan dibêje peywendiyeke bi me re ye. Belê peywendî hatiye birîn em ê ku carek dî heger peywendî hate em ê lê vegerên. Belê Hindirîn te zimanê farisî jî te tiştek ji ber kiriye. Em ê îro em ê îro dengê te bi hemî dam ku hunermenda hêja ya genciya nuh dest pê kirî dikarê di hemû zimana bijî tiştekî ez dibêjim tiştekî gelekî baş e û balkêş e ku hunermendek nuh dest pê bike û bi van zimana hemiya stran bistrê. Tiştekî farisî. Bi xwe yanî min ev stran xuda navê stranê rehma Xwedê lê be ew ser stêcê çû rehmetê. Belê. Min ji wê girt. Dibêje êşa dilê min heta kengî ye. Yanî ew dibêje dinale weke bêjin dinale bi stranekê dinale. Ema min ji vê jê girt. Yanî yanî pir kete dilê min de ev stran. Lê hin hindek hindek çunke farsî piçekî kurdî tê. Kurdî. E, ji ber wisa min fêm kir ji vê stranê. E. Belê kerem ke. Gitar. Hema hêdî. E, slow. Eşola dori fılahılaman Şirin giyan şirin kişt kasem Çend pêwistî xemit la kovan Şirin giyan ku pistû çasem Ku ku pistû haram çû xaka Şirin giyan le tûriş keşim La ku ku xemê çil çakem Şirin giyan hey nazdarakem Şirin ew şirin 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 kişt kase Nazdar û şirin naz şirin şirin kişt keşe Aşiq tu dase ti şewa dase Aşiq tu dase ti şewa dase Şirin ew şirin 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 kişt kase Nazdar û şirin naz şirin şirin kişt kase Aşiq tu dase ti şewa dase Aşiq tu dase ti şewa dase. Dest xweş. Rastî min hest kir ku min hemî tiştek jê fêm kir. Nizanim ji ber çunke te çîrok ji berî wê gote min. Wekî ew nêzîkî kurdî ye jî farisî em em hest dikin ku em jê fêm dikin. Hindirîn gelek komî jî ji te re hatine û hevkarê min Şivan dibêje name taybet li ser WhatsAppê jî hatiye. Ji Bilind Ebdirehman dibêje dengê wê bi strana Zarava Soranî tenha ji berî niha fliklorî te got. Dibêje gelekî xweş e û destxweşiyê li te jî dike. Mehmûd Îsa dibêje silav ji bo we û heger derfet hebe stran li ser bavê Mezin Barzanî esnan te amade kiriye, te ji ber kiriye, te amadeyî ku tu daxwazên we bi cih bînî. Cenat Badir dibêje dengê wê xweş e. Elî bavê Dilyar. Mehmûd Mihemed Zêbarê, Munîr Xelîl hemû jî silava ji te re dişînin û di. Gelek spas ser sera serçava jî silavê xwe bo her kesekî her rîsalek hatiye her namek ez maçî çavê wan dikim û her sax bin înşallah çunke ew piştevaniyê me ne em pê ve radibin. Belê gelek spas ji bo te Hindirîn te dema dest bi hunerê kirî yan wexta te biçûk bî te li hunerê dinerî bêhtir te hiş kîjan hunermendî kir bandora kîjan ji wan hunermenda li ser te hebî? Em dibêjin gelek bûn yan tenê yek hunermend? Weke filiklor kêfa min gelekî ji filiklor tê rastî û her ew jî yanî yê filiklor. Hesen Şerîf. Hesen Şerîf. Em dibêjin navbera her du nifşan de yê kevin jî û yê nû jî. Belê. Tehsîn Taha. Belê. Eyşê Şam. Fatê. Te gelekî li stranên wan guhdarî dikî? Ez gelekî guhdar dikim. Weke Ronî Can ew jî. Kêfa min gelekî jî yanî kêfa min ji deng girtê. Mesela çi deng e ema Hesen Şerîf pitir ew e. Hesen Şerîf. Silavê min bo wî heye. Belê tu heger tu bixwazî parçekî ji strana hunermend Hesen Şerîf bijî kerem ke. Em ê her straneka filklorî te behsa Nemir Tehsîn Taha jî kir em ê hê stranên filklorî jî ji te daxwaz bikin lê heger stranek. Hesen Şerîf Xizêm û Xizêm. Bila. Ne gelek. Koçerî. Xizêm û xizêm heyla xizêm e Xizêm û xizêm jarê xizêm e Xizêm û xizêm heyla xizêm e Xizêm û xizêm Jarê xizêm e Xizêm berze bû wez dê çi bêne wez dê çi bêne Jarê xizêm e. Çavekî bide çarên nav şara Xizêm berze bû ya digel guhara Dê bila teyrek ba teyrên nav dara Dadgen mawkê xwe çiwa şînwara Xizêm û xizem heyla xizêm e Xizêm û xizem jarê xizêm e Çavekî bide her cî û her dem Xizêm berze bû ya digel kemer e Xweziya pelek ba ji bo nezerê Dadgel lawkê xwe çûbam axirê Xizêm û xizêm heyla xizêm e Xizêm û xizêm jarê xizêm e. Gelek spas, gelek spas. Rêzan Ehmed, Hozan Xelîl, Hesan Mensûr, Hejar Têlo gelek spas ji bo komêntê we. Hesan dibêje behsa strana hunermendê Nemir Mihemed Şêxo dike dibêje ma wasta dibe heta hûn ji min re bêjin belê niha ez bêjim ez te stranek ya Nemir Mihemed Şêxo te ji wara got te pişkêş belkî tu hazir nebûyî Hesan lê me got heger derfet hebe bila carek dî jî vê stranê ji te re bêje stranek ya Mihemed Şêxo belê stran ji te hatine daxwazkirin û pirsê min jî gelek in û dema me jî berev dawî diçê kêm divê. Nizanim tê daxwazên we bi cih bînî tu strana ji wa re bêjî ez bijim strana. Ser Mela Mistefayê Barzanî ji te hatibû daxwazkirin ez me te amade kiriye te tiştek cem te heye tu ji war bêjî. Yan tu stranekî ji cem xwe jî ji war e Mehmûd Îsa daxwaz kiriye du cara sê cara dubare kiriye. Stranek ser pêşmerge. Belê kerem ke. Tu çi ji pêşmerga re bêjî gotinekî jî ji war e bêje ji berî ku tu stranê. Ez silavê xwe bi wan dişînim. Taybetî gelek heval û birader û birayê me, xwişkê me jî kiç û xort yanî pêşmerge hêza roj û her yê Kurdistana me yê Başûr ez silavê xwe bi wan dişînim. Pêşmerge me û şervan im. Belê kerem ke. Pêşmerge me û şervan im li ser çol û çiya me. Pêşmerge me û şervan im li ser çol û çiya me. Tamborvan im hozan arî me kur ziman im. Tamborvan im hozan arî me kur ziman im. Li Amedê merîde Natirsim mîjdenê ku sopan bo welat ez şehîd im Natirsim mîjdenê ku sopan bo welat ez şehîd im Pêşmerge me û şervan im li ser çol û çiyan im Tanxurvan im hozan arî me kur ziman Tamburvan im hozan arî me kur ziman Pêşmerge me û şervan em li ser çol û çiyan em Pêşmerge me û şervan em li ser çol û çiyan em Tamburvan im hozan arî me kur ziman Tamburvanim hozan arî me kurd ziman Gelek spas dengê de here bê. Hindirîn ji dema tu hatî Başûrê Kurdistanê ve te gelek ahengan de beşdar kiriye. Bijin ahengên neteweyî, qewmî yan jî. Belê gelek di weke bêje dengdanê referandum em gelek pêşdar bûm wî çaxî û her heflê dî jî. Belê piraniya stranên te digotin em bijin neteweyî bû. Helbet xas taybetî ser pêşmerga bû û him ser Kurdistanê bû. Gelekî wê ser pêşmerga û Kurdistanê bû. Taybetî ser Kurdistanê bû çunke referandûm bo me bû. Kurdistan. Belê Hindrîn projeyên te yên nuh yan bijin ha tu çi amade dikî? Tu çi hazir dikî tu strana derxî tu bêjî gotin awaz yekî ne? Tu tiştek hazir kiriye ku tu? Min heta nuke hazir nekiriye lê înşala weke tiştekî nû înşala zê derxim. Tiştekî înşala paqij e. Te dest pê kiriye? Înşala hêviya Xwedê. Tu gelekî nabêjî da tu nebêjî wekî surprizekê ji guhdar û bînerên me re. Bila surpriz be ez dixwazim. Nêzîk yanî em bêjin? Înşala. Neteweyî yan evînî ye? Înşala ser Kurdistan e. Ser Kurdistan ye belê. Çar parçe înşala. Em hêviya serkeftinê ji te re dixwazin. Belê te ji berî ku tu werî min gote te hindrîn stranekî ez dibêjim ya hunermendê Nemir Eyaz Yûsif bû. We behsê dikir te û mamosta Sefwan niza min dî cara ewilî bû. Gelekî xweş wexta we prova dikir. We xwe gel kir ser stranê de. E bila min dî cara ewilî. Belê. La. Min hejê kir şemî dilî şemî dilî şemî dilî şemî dilî Çavit me keftine gelnek axiftin gelek Çavit me keftine gelnek axiftin gelek Min de cara ewilî Min de cara ewilî Min de cara ewilî Min de cara ewilî Em pek ve çon çoy çon Dir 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 Em pek ve çoy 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 Dir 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 Ki xoş û şîrîn axiftin û ken Ki xoş û şîrîn axiftin û ken û ken Çavit me keftine gelek axiftin gelek Çavit me keftine gelek axiftin gelek Min de cara ewilî Min de cara ewilî. Gelek spas. Hindirîn em rastî dema me jî bi dawî hat lê ez dixwazim vê pirsyarê jî ji te bikim ji berî ku em xatir bixwazin. Gelek min dîtin ê ku dibînin tu strana dibijîn hez dengê te dikin digot Hindirîn rêyek hilbijartiye ku wexta strana hunermendekî kevin jî bêje em bêjin ê çûyîn ber dilvaniya Xwedê yan yê nuh jî dibêje wekî xwe dibêje ne wekî wa dibêje. Çi rastiya vê tiştê ye? Em dibêjin yanî diguhore stranê wekî xwe uslûbê xwe staylê xwe dibêje. Ê mana weke dibêje her her hunermendek û staylekî wî heye. Belê. Mesela rêz û îhtîram bo her hunermendekî û her kesekî her însan û staylekî wî heye. Belê ez dibêjim ew kesê behsê kirîn jî ino ji keyf behsê dikirin digotin staylê wê gelekî keyfa me pê hatiye û weke xwe dibêjê ne wekî kesî dibêjê. Ez mesela weke bêjî teqlîd dibêjin. Teqlîda kesî nakim hema wek xwe dibêjim. Çi min re derket wisa ye. Belê. Çunke bi tenê ez ê xwe rakim kes nikare. Ez Tu bi vê slobî tu vê staylê tu mirtah î yê te hilbijartî tu. Yê min hilbijartî ez mirtah im. Ez wek xwe dibêjim. Bes her yanî ez tehba wan ji bîr nakim. Gotin reng bes reng dibe rengê min ema nefsî Wan dibêjim. Gotin, muzîk, hemî. Belê, gotina te ya dawî hindirîn ji wan kesên ku niha dixwazin em dibêjin rêya hunerê hilbijêrin, gotina te ya dawî ji wan re çi ye? Gotina min ew bila serkeftî bin înşellah. Bila ew jî diziyê bikin. Na, na, min negotî diziyê. Diziyê bikin bi tiştekî taybetî. Heger qedexe kesî qedexe kir ew rêya ku ew dibê. Hingê karin diziyê bikin. Ew çaxê karin diziyê bikin. Bes na, na. Ji vî niha ka pê kes diziyê piştî min neke. Û serkeftî bin înşela û rêz û silav bo her kesekî yê me şopandiye û me dîtiye û yê me piştî he niha ka bibîne jî rêz û silav bo wan jî û bo malbata min taybetî û bo hevalê min her kes. Belê Hindirîn gelek spas ji bo te ku tu îro. Û spas bo mamoste. Her sax bî înşela. Me got ji bîr kir spasiya wî bikî lê te hate bîra te. Belê Hindirîn ez niha daxwazê ji te kim ku tu mamosta Sefan stranekî Yan bijin hejmarek stran parçe ni stran xwe amade bikin ta ez xatira ji guhdar û bîneran bixwazim. Belê guhdar û bîner û şopînerên me bi rastî gelek komênt hatine gelek daxwazê strana hatine lê dema me bi dawî hat ez daxwaza lêborînê li we dikim heger kêmasiyek hebe ku me stranên we hemî ji we re negotibin pêşkêş nekiribin gelek stran hatine daxwazkirin daxwaza lêborînê ji we dikim. Ez carek dî spasiya mêvana xwe hunermend Hindirîn Roj dikim herwiha mamosta Safwan Esman jî ku ew jî dema Demijmêrekî bi me re bê, spas ji bo hevkarê min Şivan, spas ku çi kesê ku li me guhdar û temaşe kirî ta xelekek dî bimînin xêr û xweşiyê de. Niha jî ku. Delal gundê me ye yek wek te lê tune ye Ji bo te ez ji dûr hatim dilê min te de heye Çi gulal gundê me ye yek wek te lê tune ye Ji bo te ez ji dûr hatim dilê min te de heye Kuro lawot dînî van axrat nabînî Kuro lawot dînî van axrat nabînî Xortê gundê me pir in keçê me pîrevîn Xortê gundê me pir in keçê me tune dibînî Narim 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 li vî gundî diyarim Li ser te evîndarim çûna bê tez nikarim Narim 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 li vî gundî diyarim Li ser te evîndarim çûna bê tez nikarim. Bejna ziraw bejna te çavê xezala li ser te Bejna ziraw bejna te çavê xezala li ser te Dilê kir perçe perçe mane ev bes e ji bo te Dilê kir perçe perçe mane ev bes e ji bo te Kuro lawot dînî mafan hawrat nabînî Kuro lawot dînî mafan hawrat nabînî Fesad û nerind pirin îsal nîne evînî Fesad û nerind pirin îsal nîne.